Heştê adarê neşîn, roja têkoşînê ye. Adar Gulan. Heştê adarê roja têkoşîna jinên cîhanê ye. Bêşik, ev roj encama keda jinan e. Heştê adarê ji wê xeleka kevneşopiya dîroka sala 1857 e ku 129 jin li fabrîkayên tekstîlê yên New Yorkê hatin kuştin. Heştê adarê li ser bîranîna van jinan ava bûye. Berhevkirina çîroka vê berxwedanê ye ku jinan li hember ketxwariyê dest bi girevê kir. Jinan bi hev re biryara vê berxwedanê da. Em îro vê rojê weke roja geşkirina xweşik bûn, hevgirtin û hevaltiyê pêşwazî dikin. Vîna jinan a aresteyî têkoşînê biryara girava giştî dide ku di roja heştê adarê de li hemû fabrîkayan bersiva xwe dibîne. Têkoşîna jinan li hemberî zordestî, beedaletî, destdirêjî, ketxwarî û qirkirinê ye. Têkoşîn ji bo rizgarkirina qada jiyanê ye. Parastina mafê heqdest, stara kedê, şerê li dijî zilmê, hilweşandina dîwarên zordestiyê ye. Bi vê boneyê jinên kedkar grev kir. Ji ber van sedeman heştê adarê roja têkoşîna jinên cîhanê ye. Heştê adarê ne roja şînê ye. Helbet ev roja mezinkirina berxwedan, hevgirtin û têkoşînê ye. Têkoşîna kedê, redkirina bindestiyê ye. Bi têkoşîna azadiya jinên cîhanê re avakirina yekîtiyê ye. Jinên têkoşer ew sekna tirsnak li şûn xwehîşt. Ji bo cîbicîkirina destpêkek nû dixebitin. Jin bi salan e şerê vê didin. Şerê jinan li hemberî neqenciyê xirabiyê ye. Ma jin dest ji jiyanê berdide. Ew afrînera jiyanê ye. Li ser vê bingehê nêzî hemû zehmetiyên li pêş xwe dibe ku yek bi yek derbas bike. Jin ji bo başiyê xebatê dike. Jin di lêgerîna peydakirina rêya çarenûsê de bi ceribandinên xweser re eleqedar e. Axir têkoşîn ji bo jinan hunerek e. Jin ne dev ji hunera şoreşê, ne jî dev ji jiyanê berdide. Li şûna şînê em têkoşînê vejînin. Jin ji bo guhertina vê sistema qirkirinê têdigoşe. Jin hîn jî li malê, li kar, li kolanan, li dibistan, li kargeh, fabrîkayan, li zeviyan bi awayên cuda bi tundutujiyê re rûbirû dimîne. Desthilatdar difikirin ku ka kî wê kê bike bin kontrola xwe. Ji destpêka pêkanîna pergala metîngeriyê ve ketxwarî berdewam e. Dibêjin jin hebûneke li ew tenê ji bo çêkirina zarokan e. Li dijî vê jin her ku têkoşiya hêza xwe, rastiya xwe nas kir. Bi saya têkoşînê bîr û zanebûna xwe bi pêş vebir. Çavên wê vebûn. Bi qasî ku li çiyan dihat, li gund û bajaran jî têkoşîna xwe ber belavê civakê kir. Heyîna xwe bi civakê da hîskirin ku ew kirdeya têkoşînê ye. Dilxweşiya herî mezin yekbûna jinan a birabûna têkoşînê ye ku li gel me dilgeşî çêkir. Di vê mijarê de yê ku wenda kir başverûtiya zilaman e. Jinên pêşeng bi dayîna têkoşînê re karê herî rast pêkanî ku pergala xwe piralî di ber çavan re derbas bike. Jinên Kurd daxwaza azadiyê kir, pêşiya her tiştî. Lê pêşiya konê şînê ala têkoşînê hilda. Ji qada şoreşê gav bi paş ve neavêtin. Tecrübeya ji dîrokê dibêje ku em ê di vê oxirê de bikin mafên xwe. Sînorê têkoşîna jinan fireh dibe. Bi têkoşînê tiştekî ku jin wenda bikin tune ye. Lê ku em têkoşînê nedin, em ê her tiştî wenda bikin. Her jineke xwedî wê vînê ye ku birîna xwe bi destê xwe derman bike. Ji lewra ji bo her tiştî têkoşîn divê. Li gerdûnê ti zindiyek bi qasê jinan ku rastî penaberî, koçberiyê hatiye tune ye. Di rêyên penaberiyê de bi hezaran jin rastî êrişên zayenperest ên zilaman tên. Xizanî, penaberî neqeder e. Di vê derbarê de saziyên navneteweyî xemsarin. Li Îran, Efxanistan, Sûriye, Sudan, Tirkiye li gelek welatên din jiyan li jinan bûye zindan. Gelo ew ê jin çi çaxê dest bi daneheva serpêhatiyên xwe dikin. Êdî dema wê hatiye ku em çîroka têkoşîna jinên Rojavayê Kurdistanê li hemû cîhanê bidin nasîn. Bi hevokên kur, bi wêjeya ruhê şoreşê bikin pirtûk. Îro vegotina dîrok û têkoşînên jinên Rojava, sînorê erdnîgariya Kurdistanê rojhilata navîn derbas kiriye. Li ser jinên Ereb, Ermen, Sûriyan, Fars, Efxan û Belûç tesîra xwe dike. Ew salên tund û dorpêça gelekî dijwar mîna lehneta dorpêçê dojehê ye. Dilê xelkê vê herêmê ji kerba dihele. Ji ber rewşên ku diqewimin, herî zêde jin û zarok şêbandor dibin. De were li kêleka ava çemê Firatê bijî û av tune be tu bidî zarokên xwe.
Tevî van zehmetiyan jî ev ticarî nebu hincet ku jin hêviya xwe ya ji bo azadiyê ji dest bidin. Hêvî û bendewariya jinan ezmûna şoreşê ye. Zehmetî ticarê ji bo xwe nekirin asten ku dest ji têkoşînê biqerin. Tenezilê jiyana koletiyê nekirin. Bi avakirina şoreşê re têgihiştina civakê her kuçû bi pêş vebir. Ev dişibe deryayek bêbinî. Jina Kurd bi şoreşa Rojava re xwe çêtir nêzî heqîqetê dît. Bi vê hişmendiyê beşdarê her karê saziyên şoreşê bû. Cihê ku pêwîstî bi çekê dît, bi çekê deverên ku pêwîstî bi rêxistinkirinê dît, fikir û mêşiyê xwe bi kar anî. Di pêşengiya jinan de her kesî bawerî bi şoreşa Rojava anî. Jinên ciwan ji vê peywerê re bûn bersiv. Tê zanîn ku artêşa jinan pêl bi pêl pêdiviya parastinê dît. Bu avakirina artêşê dixwaze bide fêmkirin ku jin gerdûnek e. Jinan kelemên li pêş xwe bi rekberiyê hilweşandin. Jin li Bakur, Rojava û Rojhilat tevaiya salê li qadan bûn û çalakî li darxistin. Em dikarin bêjin ku li Rojava ji her jineke re şoreş divê. Her wiha her jinek şoreşek e. Wê rêwîtiyeke dûv dirêj a mîratiya têkoşînek biwate ji jinên dinyayê re hişt. Berê jinan li gava destpêkê ya avakirina binesaziya şoreşê ye. Hejmarek zêde ya jinan a tevlîbûna saziyên rêveberiyê dêwateya redkirina pîvanên koletiyê. Bi avakirina artêşê re jin bûn hêza parastina gelê xwe.